Çî dilayê Xweşî û nexweşiyê dikevin Ax dilê min ez diloyim Ax dilê min ez dilom Dilkê min bikuloyim. Hatin bîra min ew xewin ez nizanim boçî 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 dilawer ew xwezî û bîrê dikevin ax dilê min ax dila Boçî dilê min dila tu bi kulî dilo dilo ax dilê min ax dilo. Zalim felek jiyana min gurî xemê dilê min bûn gelek dilbîrînêm hemî dema mane bese zalim felek jiyana min gurî xemê dilê min bûn gelek dilbîrînêm hemî dema mane bese mane bese derdê dilê min bibhese mane bese mane bese derdê dilê min bibhese. Dilekî pir xweş em hazir bîn li vê pêşangehê, pêşangeha ka rastî gelek pîroz e, pêngavekî gelek can e bo nîkirina bîreweriyê hunermendê me yê mezin, ev ê navdar, ev ê xizmet kirîn bo vî miletê me miletê Kurd. Hêvî dikîn ev pêngava henî berdewamî bitin da xelkekê me an ku miletê me bizantin ku hunermendê me ev ê navdar gelek xizmet kirîn terêka yanî warê hunerî de efan xizmeteka gelek mezin û pêşavê dikirîn. Ev çendanê dê bite wek nimûnek bo hunermendê me yê nûke da bizanin ku berî wana gelek pêngavê hatine kirin wextekî wesa da wextekî berteng wextekî huner tê de qedexe bî huner tê de memnû bî her civak zilm li vê çendê dikir her wesa ke millet yanî bi giştî huner yanî bi zehmet hate karînandin an ku hate encamdan. Wî wextî de evan hunermenda rêk birî û hatine meydanê de quwet heta ku huner dane niyasîn ku nameka mezin e bo miletê her bo her miletekê efan. Destpêkê bi xêran nehewend berez dikeyn navê Sendika Hunermendê Kurdistanê Navenda Muzîkê me bi ferd zanî û me erkê xwe zaniye em vê pêşangehê ya fotoa bo her du hunermendê xweştivî yê rolekê karîger bi zava hunerî de gêray taybet aliyê stranê ve. Ev bîreweriye taybet bo Ebdula Zêrînê ji ber ku sal vegera wî bûye û eynî wextê jî her ew roj bûye ya ku Tehsîn Taha çûye ber dilovaniya Xwedê. Rêz û îhtiram ve binemala hunermend Ebdula Zêrîn hemî amade bûye, cihê fexr û şanaziya me ye ke ew jî bi zav û çalakiyê me bi taybet ev ê li ser hunermend Ebdula Zêrînî amade bûn. Mamosta hîn çawa şiyan vî erşîvî bi dest xwe ve kom kir? Erşîfe hemî li ber destê hunermend Hesen Bî bû pê re dîtin. Çunke ewî vê dimayîkê erşîfê huner hemî hunermend da dest xwe biînay wekû erşîfek dê bi xwe hêlîtin û evî karî biketin. Tabii em destxweşiyê li wî jî dikin ku ewî singekî berfirhe hemî erşîf înaye û amade kiriye û bo me yanî pêşangê hemî amade kiriye lê me wekû sendika hunermend da ev tekalîfe hemî pistoya xwe vegirtine. Careke din spasiya wan dikem. û hêvî dikem heke kêmasiyek jî hebit hindek hindek wêne kêm bin yan jî gelek wazih nebin daxwaza lêborînê dikin ji amadebû ew. Hêvî dikin em ev bizav û çalakiyet berdewam bin ji bo pitir xizmeta strana Kurdî. Evro helkefta sarwexera hunermend Tehsîn Taha herwesa hunermend Ebdullah Zêrîn wek birayê min ez bînim pêngaveka geleka baş e ku Sendîka Hunermendê Kurdistanê Tayê Dihukê ev pêngave havêtî û herdem xwe dikete xidanên hunermendê Xwedê jê razî û hunermendê sax. Evro bi navê Xwedê mezin û dilovan herwesa bi navê peyv û awazê xemxorê xak û welat û niştîman Kurdistan yê her du hunermenda Xwedê jê razî Tehsîn Taha Ebdullah Zêrîn ev pêşanga hate vekirin wek rêzgirtin wek wefadarî bi hunerê we ku ew huner herdem xizmeta bizavê rizgarî xaza Kurdî de bû û her dengek li veda wek sefîr û wek balyûzê Kurdistanê li derve. Ev hunermend de derve bûn bezilek li Kurdistanê bû û dunek jî li derve bû. Em destxweşiyê li Sendîka Hunermendê Kurdistanê dikein û supasiyeka taybet bû kak Hesen Bîbû ku herdem xemxorê van kara ye çi yê devera Behedînan bin an yê devera Soran bin ku van pêşangeha vediketin ku wek rêbazeka hunerî ku gehîte 40 heta 45 salî ya hunermendane hête berzekirin herwesa ku filmekê taybet çêdikin wek dik û ku bînitin herdem wek zengilekê lê detin bo niviştê me ku bizanin hunerê me hunerê Kurdî ye yê resene yê xidan hunermend û xudan piştevan in. Hemî erşîvê hunermendê Kurdistanê yê li dev min hey. Yanî her bîreweriyek hebetin em şîn bîreweriya wî bi erşîfî wî saxkê nebe. Ne bes Tehsîn Taha û Evda Zêrîn belkî hemî hunermendê her çar parçeyê Kurdistanê yê dev min parastî ne û ez hewl didem bara pitir ez ê lê digerim ku pitir erşîvê van hunermendan xwe kom bikim. Ev jî zivritin bo wesayeta Tehsîn Tay sala 86 li min kirî got em hindî tu bişî erşîvê hunermenda kom bike dê rojeke din dê milet hewce bidê. Evan hunermenda gelek xizmeta hunerê Kurdiya kirî gelek xizmeta vî miletiya kirî ev rike ew roj hat bêt em jî xizmeta wan bikin mêjo wan ji bîr nekin renc û zehmeta wan ji bîr nekin ji ber hindê piştevaniya sendîka hunermenda leqê Duhok ez rabû min ev pîşengehe min vekir wek bîreweriya van her du hunermenda û rêzgirtin bo hunerê wan û xebata wan. Mamosta te behsê komkirina erşîfê kir. Komkirina erşîfê yo saf saneyî ne tu çawa şêr dest xwe vebînî? Bawer bike bere bere yanî ez yê lê digerim bo nimûne dibû te bêjim bo êk risim ez ji dihokê çûme koyê ez çûme ew risimî ne û ez careka dizêbrimê ve. Gelek car bi risimekê ez yê çûme Silêmaniyê. Bo parçeka musîqê an lîqayekê ya cerîdekê ya hingê ser salê heftêya dan salê heştêya da ez ê çûme Kerkûkê. Bi hindê wek min bi xwe vêdanê erkekê li ser milê xwe ew ez kom dikim. Wek tu jî hunermend ev ê me ev ê sax jî şila emir dirêj bin ew jî nûke yanî erşîvê xwe yê tînin yê denevin ku zanin ku ez cihê yê parastina erşîvê hunermendan e. Mamosta tu çend mijîl bû yan ku te çend zehmet bi vê pêşangehê re bir çikî du stranbêjî bûn ne ku yek bû. Ev pîşengehe bawer bike yanî ez ji me tewekî çîrokekê lê hat bes pa teqrîben bû ma wê mehekê ye heyveke me tê de kar kir. Ew jî piştevaniya mamosta Seyda Ziyad û mamosta Şivan Mistefayê û Sit Evînê ew jî ku piştevan bûn gel me de heta em şên evî karê wisa encam.